Birêz Serokê PSK'ê Bayram Bozyel mêvanê me ye li ser vê mijarê. Birêz Bayram roj baş hûn bi xêr hatin. Ew hemwelatiyên Bakurê Kurdistanê dibêjin eger ku pêvajo yanî gavên dahatên pratîk bên avêtin ji aliyê dewletê ve wê tenahî rehetî çêbe. Hûn çawa li van bersivan dinêrin ewên ku niha hemwelatiyên Bakur dane Rûdawê? Belê gel mafdar e derbarê vê pêvajoyê de hem hêvîdar e hem bi guman e. Hêvîdar e ji ber ku ev şer û pevçûn ku 40 sal e zirarê madî, manevî, însanî da hem Kurdê Bakur hem jî çar perçeyê Kurdistanê. Gelek xesar çêbûn, gelek tofanên mezin hatin li serê Kurdan, gelek êş û elem kişandin. Ji ber vê yekê xelkê Kurd Bakur, ez bawer dikim çar perçeyê Kurdistanê keyfxweş e ku pkk çek berde û şer dawî were û bi vê hawayê jî hinceta destê dewletê derkeve ku her tim bi vê hincetê êrîşê Kurdan dike li Bakur û çar perçeyê Kurdistanê. Lê gumanê xelkê jî hene ku ew jî di wê meseleyê de jî mafdar in. Ew jî çi ye? Di mesela pêvajoya ku îro rojevê de ye, pirsgireka Kurd bi eşkera nayê qisekirin. Tu peyamekê dewletê derbarê çareseriya pirsa Kurd de tune ye. Tirkiye, rêwedarê Tirkiyê vê pêvajoya ku dimeşe wek Tirkiya bêteror pênase dikin, îfade dikin. Û car caran jî dibêjin ji xwe me mesela Kurd xilas kiriye, mesela Kurd tune ye, tenê mesela terorê heye. Eger pkk dev çekan berde wê mesela terorê jî safî bibe. Tabî ev nêrînekê şaş e, ev nêrînekê xelet e. Ev nêrîkê nêrînê ku tu tercûbe, tu dersek ji vê 40 salî siyaseta înkarê nehatiye sendin. Mesela Kurd nesafîkirina wî encamê wî diyar e. Yanî fatura wî ji bo Kurdan jî ji bo Tirkan jî gelek giran bûye. Lazim e rayedarê dewletê di vê meselê de zelal bin, peyamê pozîtîf bidin gel, bidin Kurdan û di vê meselê de mesela Kurd ra peyamê peyamê çareseriyê bidin ku xelk bi hêvî be. Her wisa helwesta Ocalan jî bêhêvîtî peyda dike, ji ber ku Ocalan jî daxuyaniyê xwe de dibêje êdî Kurd tu statu naxwazin, mafê neteweyî, federasyon, otonomî naxwazin. Ev jî di miletê Kurd de nerhetiyek, nerazîbûnek çêdike. Xelk dibêje ku ev 40 sal bo çe me şer kir, bo çe me tikoşîn da, ev xwesta fedakarî, ev xwesta em bêjin bedelê mezin me da. Lazim e di vê meselê de zelalî hebe û tenê mesela çek rojevê de nebe, her wisa piştê wî jî mesela Kurd, safîkirina mesela Kurd were rojevê. Weke partiyên Kurdistanî çi agahiyên we li naveroka pêvajoyê hene, lihevkirinê hene di navbera dewletê û Ocalan de? Belê li gor nêrînê me, li gor analîzê me û agahiyê ku em jê haydar in, ev pêvajo ji aliyê hêzên navdewletî li ser Tirkiyê ferz kiriye, hatiye ferzkirin û Tirkiye jî pkk jî mecbûr in ku şer û pevçûnê bi dawî bînin. Ji ber ku ev şer û pevçûn pêşiya aramiya Rojhilata Navîn û li Sûriyê astengekê mezin e, ji bo pêşiya dîzaynkirina Rojhilata Navîn ji nû ve astengekê mezin e. Lazim e pkk çek berde ku li hinek hêzên navdewletî wî bi kar neynin li dijê Amerîkayê, li dijê hêzên navdewletî û her wisa Tirkiye jî hatiye wê qanayê hatiye wê nuqteyê ku şer û pevçûn dewam bike wê Tirkiye bikeve xeterekê mezin. Ev pêla Kurdî ku li Sûriyê dest pê kiriye û Bakurê Sûriyê Rojava dest pê kiriye wê bigî Tirkiyê jî. Kurd wê bibin xwedî çi? Pêşiya ya bigirê û Kurd kêm Kurd ew firsenda mezin heye pêşiya Kurdên Sûriyê ku li wir bibin xwediyê statuyek. Nuha rejima li ser înkarê nîjadperest ya Esad têk çû. Nuha valayîkê mezin heye li Sûriyê û nuha lêgerînêk heye ku rejimêkê nû ava bibe li ser pirçandî, pirneteweyî û pirzimaniya Sûriyê û li vir Kurd xwedî rolêkê mezin in û ev demê dawîn xebatên wan ê tefaqê jî wê hêviya wê yekê zêde dike ku Kurd li Rojava bibin xwediyê statuyek. Li Bakur qasê qenaata me em dibînin nuha di rojeva Tirkiyê de safîkirina mesela Kurd tune ye. Di vê derbarê de peyamekê dewleta Tirk tune ye. Lê em di wê qenaetê de ne ku çekberdan, berdana çekan ji aliyê PKK'ê ve wê siyasetê aram bike, wê rewşê aram bike, wê ji pêşiya siyasetê veke da ku Kurd bikaribin dengê xwe bê bandora çek û pevçûnê bilind bikin, bikaribin bê bandora çek û pevçûnê daxwazê xwe bînin ziman û raya giştî de belav bikin. Em bawer dikin ku çekberdan wê li Bakur zemîna siyasetê xweş bike û Kurd bi taybetî jî hêzên neteweyî demokratîk bikaribin hêsantir ji bo ji doh berê hêsantir dengê xwe bilind bikin û mesela Kurd daxwazên miletê Kurd bînin rojevê. Em bawer dikin ku çekberdan û dawî hanîna şer wê li ser siyaseta Tirkiyê jî tesîra xwe bike. Baş e. Û wê ji doh zêdetir meseleyên navxweyî werin rojevê û ji bo sazîkirinê wê însiyatîfê nû peyda bibin. Yanî hûn partiyên din yên Kurdistanî hîç agahiyek zelalkirinek ji aliyê dewletê yan jî dem Partiyê ji we re nehatiye dayîn li ser vê pêvajoyê? Ji aliyê dewletê na lê rêvebirên demê çend caran me agahdar kirin. Ew jî eşkere dibêjin û ji xwe li ber çavan e. Di hevdîtinên Îmraliyê di nav Ocalan û dewletê de û nav Ocalan û Heyeta MÎT'ê de bi rastî eger em bêjin behsa çareserîkirina pirsa Kurd tune ye. Ji xwe daxuyaniya Ocalan a 27 Sibatê de jî ev zelal e û ji xwe daxuyaniyên Erdogan û Bahçelî de jî ev zelal e. Yanî nuha mesela Kurd di rojevê de nine ye, tenê mesela çekberdanê di rojevê de ye û em keyfxweş in ku ev pêvajo jî gav bi gav ber bi encam diçe. Em her awayî piştgiriya vê pêvajoyê, pêvajoya çekberdanê dikin û em bawer dikin ku piştê çekberdanê bibe nebe, dewlet bixwaze nexwaze wê mesela Kurd were rojevê, ev mesele wê derkeve rojeva Tirkiyê û em ê zextê li ser dewletê bikin ku ev meseleyê de gavên pratîk, gavên konkret werin avêtin. Baş e. Bi ya we bi berdana çekan ji aliyê PKK'ê ve êdî pirsa Kurdan çareser dibe? Ey wek min got, yanê şer û pevçûnê pkk ev 40 sal e lê mesela Kurd sed sal boriya xwe ye. Mesela Kurd ne mesela çekan e, beriya pkk jî mesela Kurd hebûn. Dest pêka sedsala bîstan gir heta vê dawiyê û pkk çek berde jî mesela Kurd di rojevê de ye. Li Îranê rojevê de ye, li Sûriyê rojevê de ye hîn safî nebûye, hîn pirsgirêkê xwe li Iraqê hene û Tirkiyê jî 30 milyon Kurd dijîn. Ew jî dawa daxwaza mafê xwe yê neteweyî dikin, dixwazin nasnama wan were naskirin, di qanûna bingehîn de dixwazin zimanê kurdî wek zimanê fermî û zimanê perwerdeyê were qebûlkirin, dixwazin kurd li Kurdistanê bi navê xwe welatê xwe îdare bikin, bibin xwediyê statuyek û çi mafê tirkan heye li Tirkiyê ew jî bibin xwediyê wê mafê xwe. Yanî ev tê wê wateyê ku Safîkirina çekan ne safîkirina mesela Kurd e, tenê rakirina astengek e li pêşiya safîkirina mesela Kurd. Mesela Kurd bi emî giraniya xwe, bi emî germiya xwe rojevê de ye û divê ev safî bibe. Heta safî nebe mesela Kurd ji Tirkiyê re jî aramî tune ye û Tirkiye ev qeyranê ku nuha tê de ye û heta binê qirkê. Daketiye nikare ji wan xilas bibe û Rojhilata Navîn jî aramî aşîtî nayê. Baş e birêz Bozyel dixwazin yanî gereke çi guhertinek. Mesela Kurd safî bibe. Gereke di destûra Tirkiyê de çi guhertinek bête kirin ji bo mekanîzm û yanî aramiyek çêbibe di vegera çi gerîlan de be çi jî azadbûna girtiyên siyasî de be. Em wek Partiya Sosyalîst a Kurdistanê vê meselê li ser du qonaxan dinirxînin. Yek qonaxa normalîzekirina Tirkiyê ku nuha ji bo wî hewldan hene. Hewldan hene ku di parlamentoyê de bi beşdariya partiyên ku grûbê wan hene û tune ne komîsyonek çêbibe û ev komîsyon amadekarî bike bo vegera Kesên ku çek berdin werin welat û yên bi hinceta terorê li zindanan azad bibin û qayûmê ew şaredarê ku qayûm hatine ser wan ew vegerin ser karê xwe. Yanî gava ewil em wisa dibînin û xuya ye ku di vê meselê de jî hewldan heye û wê gav bên avêtin. Mesela diduwan jî qonaxa çareserkirina mesela kurd e Ku ew jî pêwîstî bi çêkirina destûrekî nû heye. Ew jî pêşniyara me ew e ku bi beşdariya emî aliyan, ne tenê partiyên parlamentoyê de, em beşdariya emî partiyên Kurdistanî, dezgehên sivîl, ronakbîr, çi kesayetî ku gotinê û fikrê wan heye di vê meselê de, bi beşdariya wan pêvajoya destûrekê nû çêbibe. Ev destûr li gor rastiya Tirkiyê, li gor pirrengî, pirdengî, pirneteweyiya Tirkiyê be. Ne sîstemekê navendî, sîstemekê ademî merkezî û federal be û di vê sîstemê de nasnameya Kurd were qebûlkirin, elbete nasnamayê kêmneteweyê din jî were qebûlkirin û mafê miletê Kurd di vê destûrê de were bin garantiyê û Kurd wek min got di axa xwe de bikaribin xwe îdare bikin. Ev jî di encamê de çêkirina destûrekê federal e. Ev sîstema federal li Tirkiyê dikare bişibê federalîzma li Iraqê, dikare bişibê sîstema Îspanyayê, dikare bişibê sîstema Almanya ya jî em bêjin Amerîkayê. Lê muhîm ew e ku ev sîstema nû sîstemekê plural be, pirdeng be û Kurd bikaribin wek miletekê wekhev xwe tê de bibînin û qedra xwe tayîn bikin. Gelek baş e. Biryar e di van çend rojan de grûpeke gerîlayan çekên xwe deyne. Dem Partiyê şandeke wê tê li Silêmaniyê beşdar dibe di merasîma çekdanînê bi amadebûna medyayan. Wek partî ji we re gotiye yan hûn jî dixwazin tevlî vê merasîmê bibin, amade bin dema çekberdanê? Belê ji bo me jî pêşniyar hevalan hanîn. Hevalê me biryar dan ku nuha em ne amade ne beşdarê vê seremoniyê bibin, çekberdanê bibin. Lê em temaşe dikin û em hêvî dikin ku ev bibe destpêk, wek destpêkê niyatpakî, wek sembolîk û piştî wî ev mesele pêvajoya çekberdanê bi lez pêşta biçe. Qasê ku em dibînin di qada dewletê de bi taybetî jî aliyê serokomar de di vê meselê de dûdilî heye. Yanî dewlet bi giştî di mesela çekberdanê de zelal e lê dewlet bi xwe Erdogan bi xwe qasê ku em dibînin dûdil e ji ber ku naxwaze ev pêvajo gavê ku werin avêtin zirarê bide desthilatdariya AKP'ê. Yanî hikûmet Erdogan mesela qasê ku pêvajoyê taqîb dike ev xweşa zî hesabê partiya xwe, hesabê serokkomariya xwe dike. Baş e birêz Bozyel, partiya we tenê hatiye dawetkirin yan pêşniyar ji bo partiyên din ên Kurdistanî jî çûye ku beşdar bibin di merasîma çekberdanê de? Em di wê meselê de agahdar nin lê qasê ku me çapemenî de şopan gelek partî hem aliyê Kurdî hem jî aliyê Tirkiyê hatine dawetkirin. Gelek gelek spas birêz Bayram Bozyel, Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistan PSK, tu bûyî mêvanê Rûdawê. Bi hêviya rojeke xweş.